Belê qedexeya li ser malpera avestakitap.com Avestayê, xwediyê weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskîn mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah destpêkê de dixwazim bêjim derbas bûyî bê. Êvar baş, silav. Derbas bûyî bê kekê Abdullah. Roja roja zimanê zikmakî bû 21ê wê, 22yê wê jî Avestakitap.com hate qedexekirin. Belê hestê te werbigirim bo çi hate qedexekirin Avestakitap.com? Yani doho rojek wekî her rojê rojek normal bû me li sîteya xwe nihêrt yekser qerara mehkemê yani me dît ku rûpel reş kirine derket. Bi rastî li vî welatî normal ez bi xwe êdî tiştekî şaş nabim lê bi vê qerarê ez piçekî şaş bûm ji ber ku berî çend roj e mesela berî hefteyekê kesekî ji min re bigota malper wê bê qedexekirin min bawer nedikir ji ber ku mînakek wê bi qasî ku dizanim ne li Tirkiye ne jî li welatekî din tune. Yanî malpera weşanxaneyekê çi ye? Nûçe tê de tune ne, nirxandinên siyasî yan jî nizam tiştê din tê de tune ne. Tenê ew kitêbê ku em derdixin agahiyê li ser wa, bergê wa ye, buhayê wa ye, ji bo danasîn û işte danasîna nivîskara a berhemê ye, tiştekî pir teknîkî ye. Yanî heta niha bi tu awayî derheqê malpera weşanxaneyekê de tu dawe, tu lêpirsîn jî nehatiye kirin. Ji ber wê hele di vê dema erdhejê de ku bi xwe dewlet jî yanî wekî dewlet di bin de maye, qet ne ser bala min bû ku ê tiştekî wisa bê, lê mixabin tevî li vî welatî her tim her tişt dikarê bibe yanî. Kekê Abdullah niha min bi xwe ew tomet xwendinî li ser weşanxaneya Avestayê, li ser malpera weşanxaneya Avestayê lê weşanxaneya Avestayê yek ji mezintirîn û binavtirîn weşanxaneyên Kurdî li Tirkiyeyê û tu cara ji ku bi siyasetê ve û bi karê siyasî ve jî mijûl nebûye. Yanî hûn biriya dadî dikarin vê biryarê ser malperê rabikin? Sibe bawer dikim avukat amadekarî dikin sibe ê îtiraz bikin. Yanî em hêvîdar in ku ev rabe ji ber ku mînakek din tune. Yanî berê mixabin sê çar salê dawî nixasim sê salê dawî dor 16 kitêbê me hatin qedexekirin li wan îtirazên me jî nehatin qebûlkirin. Lê ev cihê ye yanî ev malper e wek min gotiye yanî dawiya bi dawî tenê ji bo nasandina kitêbê ye. Tiştekî ku tu bêjî yanî bi meseleyek aktuel re girêdayî bi tu awayî tune. Yanî agahiyên gelekî teknîk in, tiştê pir teknîk in. Ji xwe tiştê ku di qerarê de, di biryarê de a mehkemê de hatiye nivîsandin jî tiştê pir giştî ne. Yanî meriv ji wan nagihîje encamekê. Bawer dikim emniyeta giştî, emniyeta giştî a Tirkiye ev biryar daye wekû meriv ji qerarê fehm dike. 21ê wê çûne dadgehê û çar pênc klasor jî belge birine. Ew belge hê avûkatên me nedîtine, me nedîtiye. Ama di lîstqerarê de yekser ji bo Avesta an jî ji bo ew kesê din, malperê din ku hatine qedexekirin tiştekî pir konkret nayê gotin. Ancak em wan dokümana bibînin em dikarin tiştekî bêjin. Kekê Abdullah niha roj 21 Sibatê roja navneteweyî ya zimanê zikmakî 22yê wê ev biryar hatiye derxistin û bi sedan mesela belavkirinên di sosyal medya de her wiha malper her wiha hin kanalên televizyonî yên Tirkiyê jî hatin qedexekirin gelo girêdayîbûnek di vê seknê de di vê biryarê de heye hûn çawa hest dikin? Yani yekser bi roja zimanê dayikê re pêwendiya wê heye nizanim lê pêwendiya wê bi Kurdbûnê re heye, bi zimanê Kurdî re heye. Ev dewlet ku hemû hebûna xwe li ser tunebûna Kurdbûnê Kurda ava kiriye her tim yani bifikirin mesele bi tu awayî ne mimkun e ji sedî yekê vê tiştê bê serê weşanxaneyeke Tirk. An jî mesele çûne bi derbekê di demek herî xeter de ku bi hezaran însan bi deh hezaran însan di bin enkazê de ne ê ku ji serma dimirin ê ku ji birçîna dimirin îşê wekû îşê ku karekî wan tune çûne şeş sal berê heft sal berê mesela di navê de tweetek min jî heye 2016 a gelek kesa heye çûne lêkolîn kirine wekû wextê wê ye. Tiştek wî awayê kirine. Yanî ev tenê li vî welatî dikarê ji bo kurdî bibe. Meriv nikarê ji bo tirkî, ji bo zimanekî din mînakek wisa nîşan bide. Ev jî nîşan dide ku çiqas yanî di hin waran de teknolojî pêş bikeve, hin qanûn bên guhertin lê nihêrtina dewletê li kultur û nasnameya kurdî, li zimanê kurdî bi giştî nayê guhertin. Ev fobî ji ku derê tê keke Abdullah? Kek Abdullah ev fobî ji ku derê tê? Yanî fobiyek li hemberê zimanê kurdî, li hemberê çanda kurdî, li hemberê nirxên kurdî. Tam fam nekir pirsa te bibore. Yanî ew fobiya ku li hemberê zimanê kurdî, kultura kurdî, çanda kurdî heye, ev fobî li ser çi binemayê ye li hemberê kurdî? Ji avakirina vê cumhuriyetê tê. Yanî yanî bifikirin hê 1925 an yanî çiqas dike 98 sal berê zimanê kurdî di hemû warên jiyanê de hate qedexekirin. Ji 25 heta ji bîsta heta salên şêstî hefteyî belkî çend rûpel bi kurdî nehatin nivîsandin. Dev ji nivîs û weşanê berdin kurdî li gelek ciya li kolana, li mala, li derûdorê, li bazarê, li her derê wekî zimanê axaftinê hate qedexekirin. Yanî li welatên kolonî jî tiştek wisa meriv nikarê zû bi zû bibînê. Ev tu bixwazê nexwazê yanî çend nifş jî di ser e derbas bibin, çiqas îro îşte televîzyona dewletê bi zimanê kurdî hebê, li hin unîversîte beşê beşên ziman û edebiyata kurdî jî hebê lê ev dîtina fermî ku êdî bawer dikim di civaka tirkî de ciyekî gelekî mezin girtiye zû bi zû naguherê. Ji ber wê polîsek, hakimek, dozgerek dikarê derkeve û qirara ku kes nikaribe zû bi zû wergirê derheqê miletekî de, derheqê zimanekî de xebatê wî karibe qedexe bike. Û qedexeyên bêmane yanî ev mesela me got ku ev bi li ser daxwaza emniyeta giştî a Tirkiyê bûye. Ev e ne zarok in yanî. Ew e ne polîseke bi serê xwe. Ew e dizanin çi dikin yanî ne mimkun e bi nezanî tiştek wisa bikin. Yekser diçin dadgehê û daxwazek wisa dikin. Ji ber wê bi qenaeta min ev destpêk wekî destpêka sansûrek û zordestiyek mezintir xuya dike eger wisa dewam bike. Yanî piştî ku mehkemê malpera weşanxaneyekê ku tamamen agahiyên teknîk tê de ne wê jî qedexe bike êdî tiştekî qedexe nekin namîne yanî mixabin. Divê meriv ji van tişta re hazir bê. Belê spasiya te dikim Kekê Abdullah Keskîn xwediyê weşanxaneya Avesta ji Stenbolê mêvanê me. Ez spas dikim.